بدلا جیانê navê berhemê herînû yê derhîner Aydin Orak e ku xelkê Bakurê Kurdistanê ye de film festîvala vê carê ya Cannes de beşdar e. Beşdarê Majdî film e. Niha ji Cannes mêvanê min e li gel min e. Birêz Aydin ev dema baş be spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Gelek spas roj baş bu herkesî. Gelek spas. Tu niha ji Cannes bimere ye. Projeya te ya nû di beşa Majdî film de jî cih digire. Gelo hondikarin hinekî li ser navaroka vê projeyê û giringiya amedebûna we di vê bazara mezin ya cîhanî ya filman de bibêjî? Bele. Bele bedela jiyanê projeya me ya nû ku îsal me dest bi bêjî senaryoya qedand û proje amade kir. Îsal li marşê du film ya Cannesê hat hilbijartin. û du Komisyona Kurdistan Film Komisyonê de jî ciyek girt. Bi rastî ji bo me pir girîng bû. Ji ber ku filmek ku li Kurdistanê wê bêkişandin me li vir destpêka wê çêkir. Naverok de derheqê bav û kurekî Suryaniyê ku li Bakurê Kurdistanê dijîn di navbera wan de derbas dibe. Jiyana wa ya ku 25 sala hev nedîtine û bi hev re dem derbas nekirine. Derheqê tekiliyên bav û Kurd e ku şerekî di navbera wan de heye ew şerê ku destpêk de heya dawiyê çawa wê bajo derheqê wê de me film bikin îsal înşallah. Giringiya vê projeyê jî li Kulûkanê bi rastî bi partnerên navnetewîrê me hevdîtinên pir baş kirin. Yên Alman, yên İtalyanî, yên İngiliz û yên Ereb bi rastî me hevdîtinên pir baş kirin. Hêvîdarim pêşerojê de proje em bikişînin temam bikin û înşallah ger ku bibe jî li Cannesê em premiera wê em dixwazin bikin înşallah tiştek wisa bibe. Heta vê kelîkê yanî piştî efqaz civînên ku te kiriye bi awayekî kirdarî te rêkeftine girêbestek hatiye îmzekirin ji bo berhem anîna vî filmî? Belê hin hevdîtinên pir muhîm me çêkirin bi taybetî bi fonên Ereb û yên Red Sea, fona Red Sea heye, fona Kurdistan Film Komisyon heye. Bu ara hevdîtinên pir baş kirin. Yani tekilek ber başê ve çê hin em negeştine deman îmzeyê. Hin bele proje hen derheqê projede detayên proje em de axivin. Lê demek nêzde ez hêvîdarim em bigîjin aseke wisa jî. Baş e. Îca digera vê carê ya film festîvala Cannes de nêzîkî pêncî sînemakar û pîşeyên filman yên Kurd û Kurdistanê beşdar in. Ev hejbara zêde nîşana wê yekê ye gelo ku sînemaya Kurdî ji qunaxa hewldanên takekesî derbasî qunaxeke pîşeyî û ya bi kom û rêxistinkerî dibe? Bi rastî gotina we gotinek dicî de ji ber ku ev demek dirêje ku di festîvalê navnetewî de hebûna Kurdî tune bû. Yani tune bû îsal bi taybetî bi Kurdistan Film Komisyonê de nava Cannesê de marşê du film de ciyekî berfireh bir mezin heye. Li wir cî digirê û çawa te dikeve nava marketê de bi rastî di beşa sînemaya Kurdî bi nav û deng û puntê mezin tu dibînî. Ev ê de ji bo pêşerojê bi rastî hêviyeke ji bo sînemaya Kurdî ji bo ku gelek welatên dünyayê û milletên dünyayê di vê festîvalê de ciyê wan tune ye. Lê ciyê sînemaya Kurdî heye. Pir baş e. Îca wextê ku tu navê Kurdistan dibînî li ser wê
استانتا تایبەت کو di navenda bazara filman de hatiye dîtin weke sînemakar û derhînerekî Kurd hestê te çi ye? Rastî ez pir heste warim ji ber ku heya niha welatekî sînemaya Kurdî tune bû. Wek ku em hemû Kurd zanin ku belkî dehan perçe li Ewropa û li aliyê Rusya, li Kurdistanê, li Rojava li her cî sînemaya Kurdî tê çêkirin. Lê welatekî wî tune bû. Welatekî vê sînemaya tune bû. Îsal bi rastî bi vê standê yan jî pavilona sînemaya Kurdî ez ketim hesteke wisa ku êdî sînemaya Kurdî war û welatê sînemaya Kurdî heye. Rastî pir girîng û bû pir hestewar bûm dema ku min ew bu ampuntoyê mezin li ser di nava marşê du filmê de nava festîvala filma ya Kanê de cî girt pir hestewar bûm rastî. Başa. Birêz Aydin, tiştekî din yanî berhemhîner û kompaniyên mezin yên cîhanê yên dwarê sînemayê de bi çavekî çawa li sînemaya Kurdî û projeyên wê dinerin? Niha ev demeke dirêj e sînemaya Kurdî hîn jî berê jî pirsgirêka fonê hebû fon yani ji ber ku çêbikê kesik fon nedida yani niha carê yekemîn Kurdistan Film Komisyon fonek ava kiriye. Di wê fonê de projeyên Kurdî û yên ku li welat bên kişandin ji aliyê vê komisyonê ve bi fonê bê piştgirêkirin ji ber wê heyan hat tiştekî wisa tune bû lê bi vê fonê ez bawerim wê baştir bibe. Wekî din kêmasiyên din yên sînemaya me çi ye ku hetenha wekî pîşesaziyeke serbixwe di asta cîhanê de cihê xwe negirtiye weke pêwîst? Rastî çîrokê me pirin tiştê ku em behs bikin pirin senaryoyê me pirin lê awayekî gerdûnî awayekî teknîkên baş û aktörên baş û senaryoyên baş heyan ha yani mixabin sînemaya bi peran tê çêkirin, bi fonan tê çêkirin ku fon tune bê mere bi imkanê piçûk dikarin sînemaya çêbike lê ew qasî nagî ji armanca xwe. Yani berhemek pir mezin xelîte dernakeve ku fonek baş tune bê. Pirsgirêka herî mezin ez vê dibînim ku fonek sînemaya Kurdî tune bû. Bu fonên biyanî car caran em piştgirê dîstin yên Almanî yên Tirkî fon car caran dîstin lê pir zehmet nadin sînemaya Kurdî. Belê, îcabet baş e. Belê ev pirsgirêk ku çareser bê zêvîdarim filmên navnetî pir mezin wê derkevin pêşa rûşê de. Baş e, weke derhînerekî ku bi salan di vî warî de te kar û xebat kiriye. Ezmûna herî giring ku di beşdariya dikan de tu werdigirî çi ye gelo? Li vir bi rastî ezmûn ew e ku kan wek ku navenda sînemaya cîhanê ye. Her sal filmê ku li vir tên nîşandan dibin filmê wê salê ku hemû millet lê temaşe dikin. Ez ketim hissek wisa ku sînemaya Kurdî ku kengî navenda yani de competition'da filmekî Kurdî tev ve competition'ı bibî ve peşbirkê bibî rastî ne tenê sînemaya Kurdî ve milletê Kurd û navê Kurd û Kurdistanî jî pir mezin tir bibe. Wê her avayî ve alî polîtîk ve alî çandî ve rastî ve astek bilind derbas bike. Baş, gelekî spasiya te dikim birêz Aydin Orak derhîner ji Kan tu li gel me bûyî. Gelek spas, roj baş. Roj baş.